Ev hej guneheka geleka mezin e însan bîte sebebê talaqa jinkekê û du jin û mêda jêk veketin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin Leyse minna men xabbebe imra'eten ala zewciha. Ew ji me nîne evê dilê jinkekê li ser zelamê wê sar diketin, dilê wê ji zelamê wê reş diketin û dîma wekê serpkêş de hindê ku bêne jêk berdan û bîte sebebê talaqê. Gelî Bisilmana sebebek ji wan sebeba yê ku bîte sebebê hindê jin û mêr jêk cuda bin ew e. Ew e ku wextê dê ji nîka vê jiyana he pêkînin ev daybavêt he xemsariyê dikent hindê de halê vî kesê he vî kurê he napirsin ka erê ev kesê he yê çawa ye ka erê dîn û exlaqê wî çawa ne kesekê ji he jiye însan kiça xwe dete vê û digel bijîtin û jiyana xwe bete serî helwesa ji layekê dî ve hindek dayik û bav yê tey eybê di kiçê xwe diveşêrin. Eybeka li kiça wan hey dê veşêrîtin. Piştî ev jinka he ev kiça he çîte vê mala he û zelam pê dihesîtin piştî hingî di dilê wî ji ser vê jinka he sar bîtin û dê bîte sebebê talaqdanê. Her ji destpêkê wextê Tu kiça xwe deyeşî eger eybek dev hebîtin, destpêkê ev kesê he ev kurê he kiça te bi xwe nexwazîtin çêtir e ji hindê bete mal dîsa careka dî virêke te ev mala te û mîn te ser û guhê te. Eva he jî ya xelet e nav mujtemeyê bisilmana de ji ber hindê jî ya pêtivî ye însan gelekî rij bîtin ser hindê pisyar ketin. Pisyar ketin ev kesê dê kiça xwe detê ka kesekê ji hejî ye. Kesekê wesa ye ji hejiyê kiça xwe de tê û digel bijîtin yan jî ne û her wesa eybê di kiça xwe jî neveşêrîtin û ew kesê dê jinê bû kurê xwe jî înî dîsa pisyara vê kiça hev ketin ka kiçeka çawa ye bi dîn û exlaqa yan jî ne. Ev he eger însanî tetbîq kir dê bîte sebebê hindê ku êka wesa peyda ketin dîf wî kesî bîtin yê jinê tînîtin an dîf wê kiçê ewa şît ketin. Û ya pêdiviya ser însanî jî wextê pisyar jê tête kirin. Pisyara kurekî jê tête kirin, kiçekê jê tête kirin kanê erê kiça xwe bi deme filan kesî yan vê kiçê bi kurê xwe bînim vê ti rastiyê bêjtin ev kesê pisyar jê tête kirin. Eger xwe kurê wî bîtin, birayê wî bîtin her eybeka li dev vî kesê he hebîtin vêtin diyar ketin û eve naçîte babê xeybetê jî belkî eve nesîhet e. Û dê însan sera vê çenda he xudan xêr jî bîtin û da dîmahîkê jî ser nekişte talaqê û jêk cida bînê. Hewasa gelî bisilmana sebebekî dî sebebê zêdebîna talaqê an bîte sebebê hindê jin û mêr jêk ve bin edemul kefaetî beyne zewceyn. Ew e ku ev jin û mêrê te ev kur û kiçê te li dîf astê êk nebin. Bo nimûne jinkeka bi dîn û exlaq Çîtine malekê, ev mala he, ev kurê he, ev zalamê he, mirovekî haşa ereqvexwir bîtin, haşa yê zînaker bîtin, ev kesê hel dîv şe'nê vê kiça he nebîtin, dîmahîkê dê ser kêşte talaqdanê. Yan dîsa kurekî yê xudan dîn û exlaq bîtin, kiçek çîte mala wî ev kiça he destûkê nekete serê xwe, kiçeke wesa bîtin, hec berala yê û ji derve biketin, ev kurê he tehemilê naketin. Û cilkê dibê şer'î bikete ber xwe derkevîtin û guhê xwe nedete zalamê xwe dîmayekê dê ser kêşte talaqdanê ev zewaca he. Ji ber hindê jî ya pêtiviye wextê tu jinê bû kurê xwe tîn yan kiça xwe deyeşî de kesekî wekî wê bîtin sifeta de. Haletê îctîmaî de ev kesê te tişt têk bin. Bo nimûne şehade heke hebîtin gelek cara kesê şehadeyê dê kiça xwe dete kesekê bê şehade Ev kiça hedê xwe li ser serê zalamî mezin ketin dê bêjtin ez xudan şehade me û dê navbeyna wan têk çîtin sera vê tiştê he. Yan jî êkê zengîn e, jinka zengîn e an kurê zengîn e ya ya feqîr e dê xwe li ser serê êdî mezin ketin sera mal û halê xwe zengîniya xwe. Eva het bîte sebebê hindê ku talaq rîddetin. Û îlaca vê hemiyê jî ew e ku însan wekî pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem fazfer bizati dînî terîbet yedak. Wextê tu çî kiçekê dixwazî ya xudan dîn û exlaq jê bigîre tu xwe saret nabî. Eger ev kiça heya xudan dîn û exlaq bîtin, xudan şehade û zengînî jî bîtin kurê feqîr bîtin ji ber dînê wê dê rêgiriyê lê ketin, xwe li ser serê zalamê xwe mezin naketin û şehada xwe naxurîtin ev kiça he an zengîniya xwe. Hewasa. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem eger êk hate hate daxwaziya kiça hewe jinkekê ku bixwazîtin ev kurê he eger yê xudan dîn û exlaq bîtin hîn kiça xwe nedenê ev hîn dê bine sebebê fesadeka mezin di erdî de belav bîtin. Ev dike gelek cara dê zalam kurek dê çîte daxwaza kiçekê ji ber ku yê feqîr e an ji ber ku çi şehade nîne bes xudan dîn û exlaq e ev kesê he dê bêjtin ez kiça xwe nademe şî an dê dayik men'î lê ketin an kiç bi xwe dê men'î ketin dê bêjîtin ez şî bi vi kurê he nakem ku ev kurê he yê xudan şehade nîne an ji maleka feqîr in. Bes yê Xudan dîn û exlaq bîtin, însan vê divê kiça hebde teşî, eger nedê bîte sebebê fesadê û xirabiyê di erdî de dê belav bîtin. Kiçê di neşîkirî û qeyre dê zêde bin. Kur eger jinê neînîtin û kiç ma di mala bavê de, ev cihêlê te, ev xerîza heya cinsiyal defey dê mecbûr bin, dê ser kîşte hindê ku hewl den muhawela bikin di heramî de serf kin. Eva hejî ew xirabiyê ya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behs ketin ku dê belav bîtin di erdî de. Ji ber hindê ya fere însan bo eyalê xwe êka wesa bînîtin dîv şe'nê wî bîtin da dîmayekê ser nekêşîte telaq danê.